میرنشینا بدلیسێ دەما ئەسکەندەرێ مەزن دشەرێ ناوچەیە ئاسیا و هەرەما مۆزۆپۆتامیایەدا کەتبوو جەنگەکە بەرفرە دکێ لە کاتچەمێ دیژلێ و حەتا ڕووبارێ ئاوا بەدلیسێرە دەرباز دەبوو خوازایە هەرەمێ چیایین کوردستانê عشقە خستە dilî wî û ji xizmetkarê xwe badlîs xwest ku havîngeheke berfireh û keleheke asê li wê deverê ji bo bêhnvedan û seyranê ava bike. Bedlîs bi lezgînî wargeheke asê gojê geştiyarî û bêhnvedanê re pir goncav e ava kir. İskender ji bo vî karê hêja rabûna vê xizmetkarê xwe badlîs li bajarê nû kir. بدلیس لسر دربندê navbera wîlayeta Ezerbaycan Ermen Amed û Rebîayê dimîne. Hemû karwan û bazirganên ne ji Rojhilat, Tirkistan, Hindistan, Xorasan û Iraqê di Bedlîsê re ber bi welatê Cidê û Zincebarê ve dibûrin. Gelek navçe û bajarên girêdayî Mîrnişîna Bedlîsê jî hene. Mîna bajarê Exlat got gelek caran di ser demên kevin de ketiye ber êrişên dijwar û wêrankariyê. Wekî mînak Sultan Celaleddîn Xwarizmşah di sala 1228 de êrişî Selcuqiyan kir û wêranî li şûnxwe hêla. Her wisa Meğûlan jî felaket bi ser bajarê Exlatê de anîn. Ne tenê ev, di sala 1548 de Şah Timhasîb jî êrişî Sultan Silêman kir û keleha Exlatê wêran kir. Bajarê Mûşê bi keleha xwe ya asê tênas kirin. Di êrişa Sultan Silêman de hate rûxandin. Gelek bajarok û navçeyên din jî bi Bedlîsê ve girêdayî hene. Mîna bajarê Xinis, Zozan û çêrgehên Soşehrî, Bîgol û Çiyayê Şerefdînê. Bi Kurdî herêm bi tevahî bi rêze çiyayên asê nas kiriye û gelek av û gol mîna gola bolanq û nazik lê peyda dibin. Di navbera bajarê Mûş û Exlatê de jî Çiyayê Nemrûdê heye. Kesayet û serwerî Xwedanê şerefnamê Mîr Şerefxanê Bedlîsî kurê Şemsîddînê Şeref di pirtûka xwe ya dîrokê şerefnameyê de kok û rekeza malbata xwe bi pêşiyên Sasaniyan ve girê dide. Lê bi dîtina Froyg ev sipartin li gor belgeyên dîrokî şaş e. Ya durist jî ew e got yek ji mîrên pêşî yên Bedlîsê ser leşgerekî Eyyûbiyan e û navî wî Şah Eşref e. Li gor dîtina Mehmed Emîn Zekî kêmahî di van rastiyan de hene ji ber ku Celaleddînê Xwarizmşah di serdema Şah Eşrefî Eyyûbî de jiyaye. Peyman di navbera Şah Eşrefî Eyyûbî û Sultan Alaaeddîn Qeyqobadê Selcuqî de li dijî Celaleddînê Xwarizmşah hebû û bi serweriya Mîr Ezzeddîn Emerê Hekarî di sala 1280 de di şerekî li nêz Erzincanê ew têk birin. Ji ber vê çendê diyar e got serleşgerê Eyyûbiyan Mîr Ezzeddînê Hekarî hukmdarê Bedlîsêyê pêşîne. Destselatdar û hukmdarên Bedlîsê Di serdema Anoşerwan de Çimhasib hukmdarê Ermen û Şerwanê bû. Piştî mirina wî sê kur Nersî, Serxab û Behwat bişûn deman. Nersîyê Çimhasîb li şûna bavê xwe hate ser destselatê. Hukmdariya xwe fireh kir, wîlayeta Geylanê jî xiste nava nexşeya Mîrneşînê û bi keça şahekî Geylaniyan re zewicî. Zarokek ji wan re çêbû û navî wî kirin Ceylan Şah. Hemû şahên Ristemdarê neviyên vî mîrekî ne. Serxabê Cemhasîb jî karûbarê hukmdariya Şêrwanê xistibû bin destê xwe. Lê Behwatê Cemhasib li bajarê Exlatê cih digirt. Di encamê de em digihên wê rastiyê ku hemû destselatdar û şahên Bedlîs, Ristemdar û Şerwanê ji pis û pismamê Mîr Behwat û neviyên wî ne. Vê malbatê zêdetirî 705 salî serweriya herêmê kiriye. Hoza Rojikî
سردار و حکمدار میرنشینا بدلیسê ji hoza rojika ne. Wateya navê rojikî jî ji peyva yek roj hatiye. Hoza rojikiya ji Konfederasyona 24 eşîrên Wilayeta Hekariyê pêk hatiye û paşre li ser du celeban hatine dabeşkirin. Celeba yekem bi qasî 12 eşîran e û bi navê Bilbas hatiye naskirin. Celeba duyem jî bi qasî 12 eşîran e û bi navê Qowalêsî hatiye naskirin. Hoza rojikiyan li Bedlîs û Hezoyê du birayên hev wekî serwerê eşîrê dihatin naskirin. Ezzeddîn wekî hukmdarê Bedlîsê naskirî bû û Diyaeddîn hukmdariya Hezoyê dikir. Lêxweşiya Bedlîsê kete dilê Diyaeddîn û bi plangeriyeke serwerî ji birayê xwe stand û hukmdariya Bedlîs û Hezoyê bi hev guhardin. Ji ber vê çendê em dikarin bêjin ku hukmdarên Hezoyê ji dola Ezzeddînin û bi navê Ezîzan têne naskirin. Her wisa hukmdarên Bedlîsê jî ji dola Diyaeddînin û bi navê Diyaeddîn têne naskirin. Heta niha bi dirêjahiya 405 salî di dîrokê de navê 18 mîrekan ku bûne serwerên Bedlîsê tê naskirin. Di rojên şer û cengê de hevkarî di navbera her du celeban hebû. Serwerek ji nav xwe helbijartin û Wilayeta Bedlîs û Hezoyê ji serweriya Kircistanê derxistin. Piştî mirina mîrekê serwerê wan ew bi nav hev ketin. Tiştê balkêş ew e ku her deselatdar û sultanên ku dixwestin Kurdistanê bixin bin destê xwe, pêşî bi mîrekên Bedlîsê û eşîra rojikan re diketin nava şer û pevçûnan. Lê ne bi şer û ne jî bi dek û dolaban bi ser nediketin. Em dikarin bibêjin ku mîrekên Kurdistanê her dem serwerên welatê xwe bûn û li welatê xwe azad dijiyan. Her dem êrişên dijwar ji hêla Selcuqî û Azerbîcaniyan ve dihatin ser wan. Di serdema Sultan Mehmûdê Melikşahê Selcuqî de bi taybet di sala 1118 de leşgerên İmadidînê Zengî bajarê Helebê û Şamê vegirtin û di sala 1125 de ber bi Kurdistanê ve hatin. Bi lezgînî hemû dever ji Amed, Bedlîs, Cizîr, Aşot û Akerê xiste bin destê xwe. Bi qasî 40 salî hukmdariya Selcuqiyan dewam kir. Di sala 1167 zayînê de Sultan Salaheddînê Nûreddînê Eyyûbî bi alîkariya eşîra rojikan êrişî Selcuqiyan kir û hukmdariya wan ji navçeyê têk bir. Piştî şikestina leşgerên Qere Yûsuf li hember Sultanê Teymûrî ew ji meydanê derket û gehaşte Bedlîsê û xwelbextê Mîr Şemsîddîn girt. Di sala 1406 de bi alîkariya Mîr Şemsîddîn êrişî dijminê xwe Mîrza Ebîbekir kir û leşgerên Teymûrî têk birin û hemû welatê Azerbaycanê kete bin destê wî. Li gor belgeyên dîrokî diyar dikin di serdema Teymûrling de serwerê Bedlîsê Hacî Şerefbek bû. Bi fermana Teymûrling gelek navçeyên Mîna Pasîn û Malazgirdê ketin bin serweriya wî. Di wê serdemê de Qere Yûsuf Qereqoyînlî wekî mirovekî penaber hate Bedlîsê û ji layê Mîr Şemsîddîn ve bi rêzgirtinekê hate pêşwaz kirin û Mîr Şemsîddîn bi keça wî re zewicî. Bi vê boneyê têkiliyên di navbera wan de bi pêş ketin û bû sedem ku Qere Yûsuf careke dî bi hêz tev bigere û navûdengî wî li heremê belav bibe. Ev bû egera ku dewleta Qereqoyînlî ji nû ve veje û deselatdariya xwe ragihîne. Ji encama alîkarî û serkeftinê Qere Yûsuf rabû Mîr Şemsîddîn bi milkaniya Bedlîs û derdorê xelat kir. Deqeya fermanê nîşan dide ku hukmdariya Bedlîs, Axlat, Xenis, Mûş û hemû keleh û sera ji mafê mîrîtiya Mîr Şemsîddîn e û çi kesê li dijî wî derkeve dê şerekî bêrehm li hember wî were kirin.
گەشتدان و پێشکەتن di mîrneşîna Bedlîsê de belav bû. Di tu serdaman de ew negihaşt bû wê xweşî û aramiyê. Lê mixapin piştî ew qas hezkirin Mîr Şemsîddîn li ser destê Mîrza Skender, kurê Qere Yûsuf li bajarê Exlatê hate kuştin. Mîr Şeref li cihê bavê xwe rûnişt, lê ew mirovekî xemsar bû û bandora wî li mîrneşînê nebû. Piştî mirina Mîr Şeref, zarokekî wî bi navê Şemsîddîn bişûn dema. Gelek pevçûn û cudaxwazî derketin pêş û her heremekê bi serê xwe tevgeriya. Dema Şemsîddîn mezin bû, cardin bi alîkariya eşîra Rojika mîrneşîn kire bin hikûmdariyekê. Di sala 1426 de Mîr koça dawî kir û mîrneşîn bi ser birahî ve hate veguhastin. Her wisa mîrek li pey mîrekî ji nava malbatê serweriya mîrneşînê berdewam kir. Lê dîsa êrişên Silêman Beg ji malbata Ala Qoyunlu li hember Mîr Birahîm ranewestin û di encamê de Keleha Bedlîsê vegirt û bi qasî 29 salan xistin bin destê xwe û hoza rojikan ji hev belav kirin. Di sala 1495 de careke dî Şah Mehmedê Ibrahîm vegeriya Bedlîsê û bi hoza rojika reciviya da got serweriya mîrneşînê ji bin destê Turkmenan derxin. Êrişên Selcuqî û Sefewiyan di tevaya heremê de ranewestin. Şah Simaîlê Sefewî di êrişa li hember Alaaddîn Zulqeder li navçeya Mer'eşê de ew têk bir. Mîrbeg Moslo xwe li Bedlîsiyan girt. Waliyê Sefewiyan Mehmed Xan û Şah Simaîl gelek kiryarên xerab bi ser mîrekên Kurdistanê de anîn û di destê xwe de dîl girtin. Sal bi sal mîrneşînên Kurdistanê ji pergalên xwe diketin. Piştî şerê di navbera artêşa Simaîlê Sefewî û artêşa Sultan Selîmê Osmanî li Caldîranê, Osmanî bi alîkariya Mîrê Kurd de ê Bedlîsê İdrîsê Bedlîsî di sala 1514 bi ser ketin û di encamê de Osmanî gihaştin Tebrîz, Iraka Erebî û Ezerbaycanê û hemû dewletên Memalîkan têk birin. Fîl Yaqûbê Qezilbaşî bi olmê paşeyê Osmanî re di sala 1531 de êrişî Bedlîsê kir û xwestin Mîr Şerefxan têk bibin. Ji ber ku Şerefxan neketibû bin fermana Osmaniyan û bi wan re şer kir. Lê Şah Tomhasîb bi gaziya Şerefxan ve hat û nehêla Keleha Bedlîsê bikeve bin destê êrîşkarên girêdayî Osmaniyan. Ji ber vê serkeftin û berxwedanê Şah Tomhasîb spasiya Mîr Şeref kir û ew bi nasnavê Xan xelat kir. Navî wî ji Mîr Şeref veguherî Mîr Şerefxan û girêdana herema Bedlîsê ber bi Qezilbaşan veguherî û Şemsîddînê Şerefxan di nava textê şahaniyê de cih girt. Hin bi hin di navbera Hacî Şerefbeg û wekîlê Teymûr ê bi navê Ayîq Sofî de rêkberî derketin û di encama şerê dijwar de hêza Mîr Şeref kêm bû. Derfet têrê nedikir got xwe li hember artêşa walî ragirtin. Bi vê yekê mîrnişîn hate ji nav birin. Hoza rojikî û malbata Hacî Şerefbeg bi serweriya kurê wî Mîr Şemsîddîn ber bi Îranê ve koçber bûn. Bavê mezin Mîr Şemsîddîn Şerefxan yê ji malbata rojika û serwerê mîrneşîna Bedlîsê bi keça Mîrxan Moslo re zewicî. Ji ber hinek sedaman Sultanê Osmanî Silêman Qanûnî di sala 1537 de ji Mîr Şemsîddîn xwest got ew mîrneşînê berde û biçe wilayeta Mer'eş û Malatyayayê. Vê biryarê goman di serê Mîr de gerandin û tirsa ragirtina mafê malbatê di mîretiyê de kete dilê wî. Ji ber vê çendê tevî malbat û mirovên xwe berê xwedan Ercîs û Tevrîzê û xwe gihand Şah Tomhasib. Bi xweşî hate pêşwazkirin û Şah qedrekî mezin da malbatê. Di encamê de wekî walî di seranserî herêma Serab û navçeyên Merdax û Demawendê de bû xan û di şahînşahiya Tomhasib de kete rêza mîrekên gewre. Li welatê Biyaniyê
di sala 1543 de nixuriyê wî Şerefxan hate dinê. Şah gelek guh dida zarokên mîrekan û hemû derfetên hînkirin û perwerdeyê ji bona wan pêşkêş dikirin. Şerefxan jî di nava zarokên mîrekên şahinşahiyê de û dibin çavdêriya şah de û li ber destê mamoste û pisporên bijarê hînî hemû beşê zanyariyan bû û li ser wan mezin bû. Piştî çend salan Mîr Şemsîddîn mezin bû û nemadikarî barê berpirsiyariyê hilgire û xwest karê serweriyê ji dest berde. Baweriya şah gelekî bi Şerefxan dihat û ji zîrekiya wî pir bawer bû. Lewra di temenê 12 salî de şah Timhasib ew ji bo serweriya Mîrneşîna Gerhordê erik dar kir. Di nava salan de tevlî hevî û serhildan li gelek herêm û navçeyên Îranê de peyda bûn. Namaze di herema Geylanê de derketin pêş û mîrekên Qizilbaşî nikarî wan tevlî heviyan çareser bikin û pêla xwepêşandanan rawestînin. Mîr Şerefxan bi zîrekiya xwe di nava aliyan de tevger kir û aloziya navbera xwepêşander û serweran ji holê rakir. Komek leşger bi qasî 405 swaran berhev kir û li hember artêşa Sultan Haşim kete şer û leşgerên wî di herêma Geylanê de têk birin. Ev bû cihê dilxweşiya hemû aliyan û nemaze şah bixwe. Rewşa di tevaya herêmê de bi aramî û hezkirinê derbas bû. Heta serdarê textê şahinşahiyê Sultan İsmaîl Mîrza û xwişka wî Pîrê Xatûn ji bo xurtkirina peywendiyan û destxweşiya Şerefxan bi nîşana mîrê mîrekên Kurd hate xelatkirin. Ev nêzîkbûn û dilxweşiya di navbera şah û mîrê Kurd de li xweşiya gelek mîrekan nedihat, bi taybet mîrekên Qizilbaşan nerazî bûn. Hewldanên têkbirina peywendiyan navbera her du aliyan bi tevgera bêbextiyê dest pê kir. Îcar mîrekên Qizilbaşî bi dizî ve xeber gihandin şah, got peymanek di navbera Şerefxan û hinek mîrekan de heye, da got textê şahinşahiyê ji dest te derxîne û bidin biraziyê te. Ev bêbextî bû sedema got şah bi nava mîrekan ket û hejmarek ji wan serwinda kir û hin jî kuştin. Ji ber soza şah û mîr ya kevin û hezkirina di navbera her duyan de şah tu zîrar negihandmî Şerefxan. Lê ew di sala 1575 de ji dîwana şahinşahiyê dûr xist û şande Ezîrbîcanê. Li herêma Nexçîwanê wekî hikûmdar hate erkdar kirin. Bi qasî 2 salan hikûmdariya wî dewam kir. Di vê navberê de nameya Sultanê Osmanî Murad Xan diriya Xisro Başa û hikûmdarê Hekariyê gihaşte Şerefxan. Di nameyê de hatiye gotin got biryar derketiye da got mîr cardin vegere ser memleketa xwe an got Mîrneşîna Bedlîsê. Bi vî rengî di sala 1577 Zayînê de Mîr Şerefxan hikûmdariya Nexçîwanê berda û bi koçberên hoza rojikan re li Bedlîsê vegeriyan. Hemû dezgehên fermî yên Osmaniyan derketin pêşwaziya Mîr, tevî hêlhêl û xelat û diyariyan. Bi xêrhatina vegera Mîr Şerefxan hate kirin. Di nava salan de peywendiyên her du aliyan roj bi roj xurtir dibûn. Mîr Şerefxan li ser soza biratî û beravaniya di ber xaka Osmaniyan de ma. Di sala 1582 de tevî leşkerên xwe bi artêşa Osmaniyan re kete şer li hember Tevlîs û Kercistanê û bi ser ketin. Ji ber vê çendê Sultanê Osmanî eyaleta Mûşê wekî xelat pêşkêşî Mîrê Kurd kir. Geşdana Mîrneşîna Bedlîsê di hemû aliyan de dest pê kir. Ji hêlekê ve xwendin pêş ket, ji hêlekê din ve rewşa civakî, olî û pêşesaziyê bi pêşketû geşbû. Piştî vegera Şerefxan bi fermana Sultanê Osmanî, waliyê wanê yê Osmanî Ehmed Paşa bi hinek buhaneyan ordeyek ji gelek şervanên Kurdên herêmê amade kir û di sala 1657 de êrişê Mîrê Bedlîsê Evdal Xan kir. Mîrneşîna Bedlîsê helweşand û li Mîrat û Wêraniyê gerand. Mîrneşîna Bedlîsê heta sala 1676 dibin destê xelkê Bedlîsê de bû
دما والی وانه ایریشی میرنشینا عفدال خان کر ببوهانه گو میر عفدال آلیگر شاه صفویه میر عفدال نکاری ریل بر اردیا عثمانیان بگره و جنچاری میرنشین بجه هیلا و بریدا کوچبریه. ایریشکاران میرنشین تالان کر بقاسی بار 7 دوهان پرتوخانه میر عفدال به هجمارا 4000 پرتوکین رنگ رنگ را کرن. دناوا وانده بر همین میر بخواه 67 پرتوک و 105 نامه بون. میرنشینا بدلیسه ده سالا 1847 ده بداوی هاد و میرنشینه جه سالا 1182 حتی سالا 1847 آجود آنگو بقاسی 765 سالا دریش کر. باجار بدلیسه وکی ناوەندازانین و شارستانیê tênas kirin. Gelek zanyar di buwarê olî, pizîşkî, endezyarî, cografî, wêjevanî, kuştûkalî jê derketin. Navê hejmareke mezin ji zanyarên pêşeng û nivîskarên payebilind di dîroka şaristaniyê de berz û bilind e. Mîna Şêx Ebdurrehman Bedlîsî di peyv û mantiq de. Şêx Mehmed Berqelemî bi sporê fiqh serforê ziman e. شیخ عمار یاسر زاگون ناس و مرید طریقتا سهروردی. شیخ حسام الدین بدلیسی خدان طریقتا صوفیان. شیخ ادریس حکیم شیخ حسام الدین دامزرینر سلطان علا قوینلی و خدان پرتوکا 8 بهشت یا گوش 8000 مالکین هلبستی پیکتی. ابو الفضل کوری شیخ ادریس بیرور و شیورمند سلطان سلیمان خان. شیخ ابو طاهر کردی روناک بیر ملت و اولی. شکری شاعر دوست میر شرف خان و دیوانگر سلطان سلیم خان. میر شرف خان بدلیسی خدان پرتوکا شرف نامه. میر عفدال خان خدان 7 پرتوکان و 105 نامه. دیاره گو بدلیس وکی ناوەندازانین پیشه و جوانی بو. هجمارک پرمزن جزانیار و خوندکاران لی رودنشتن وکی میناک دشره نافبرا شرف خان و بهرام بگیده لسر نافچایا ارجیشه 500 خوندکار و زانیار دبن سروریا شیخ عمر بلباسی ده چک هلگرتن و پشتوانیا میر شرف خان کرن. جوه چنده خویایه گو گریدانا زانیاران به میر شرف خان و گلک هبو. تجاری میر بتنه نده هیلان. هر وسا دوستو هوگرین شرف خان جی دروژین گرانده پشتاوی برنددان. وکی خسرو باشا میر میرانه وانه هر دم لکلکا شرف خان و هوزاروژکی لدجی قزل باشان رادوستی و بدرجاهیا 44 سالان پشتوانیا وان کر.